Sibe 28 Perfembarê salvegera komkujiya Roboskî be. Di serî de em di vê komkujiyê de êkî jiyana xwe dest dan, wana bi rêzdarî bi bîr tînin, gelê me di her çar parçeyê Kurdistanê qet wana bîr nake. Û ê kujerê vê komkujiyê em bi tundî şermezar dikin û em bana hikûmetê, dewletê Tirkiyê dikin. Heger hûn dibêjin demokrasî, hûn dibêjin hiqûq li Tirkiyê pîvana yekem ya hiqûqê û demokrasiyê mesela Roboskî ye. Eger Roboskî komkujiyê wê nên darizandin û xwe cezakirin qet li Tirkiyê ger qala hiqûq û demokrasî neke.